Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Civin û zîrveyên bê Tirkiyeyê. We bala xwe daye ku di dem û wextên dawîn de Tirkiye di hinek zîrve, civîn û hevdîtinên cidî de cî nagire. Dibe ku hinek kes wiha bibêjin, ez benî tu eleqe û têkiliya van civîn û hevdîtinan bi me re nîne û ji ber ku me eleqedar û têkildar nake, em di van civîn û zîrveyan de tunene. Gelo wisa ye. Di şer û herba Ukrayna Rusyayê de heta du ne welatê ku herî zêde behsa navbêkariya Tirkiyeyê de hat kirin û Tirkiyeyê ji bo lehevhatinê hewl dida. Dema ku zaxîreya Ukraynayê ji Ukraynayê de hat derxistin, pevguhertina êstîran a herî mühîmtir dema hevdîtinê ji bo agirbesê de hat kirin, gelo ji xeynî Stenbolê ciyekî din de hat eqlê însanan. Civîn û zîrveyên bi heman rengê dema televîzyon de hat temaşe kirin, bediya her kesî ma Erdogan nedat berçavan. Hakan Fidan ma nedat berçavan. Gelo hûn di van civînên dawîn de dibînin? Li dema wextên dawîn de dema qal û basa ewlehî û emniyeta Ewropayê tê kirin, li ber navê Tirkiyeyê navê kê hebû? Lê aniha dema di civînan de qal û basa ewlehî û emniyeta Ewropayê tê kirin, çavê me li Tirkiyeyê digere lê nabîne. Dema li Ewropayê ji bo pêşeroj û îstikbala Sûriyeyê di civînan de muzakere de hat kirin, di kîjan civînê de Tirkiye hebû? Ma Tirkiye ev salane 4-5 milyon koçberan nahebîne. Tirkiye van koçberan naxwaze bibîne. Ma Tirkiyeyê Sûriyeya dawîn neanî vê rewşê. Deka em vê carê werin mesela Zengezûrê. Hemû alem û cîhan dizane û şahide ku Tirkiye bûye seva vekirina vê korîdor û riya Zengezûrê, ma ji xeynî Tirkiyeyê kî ye? Lê digel hemû bûyeran Tirkiye ji hemû civînên mühîm hatiye dûrxistin, beşdarên tu zîrve û civînên korîdora Zengezûrê nabe û nebûye, lewra kes Tirkiyeyê dawetê civînên korîdora Zengezûrê nakin. Hemû ev tiştên ku diqewmin ne alamet û îşaretên xêrî ye. Aliyê balkêş ev e, Tirkiye bi rewşa xwe ne tenê ji Ewropayê tê dûrxistin, fîtne û fesadê dikin navbera Rusya û Tirkiyeyê jî. Di vê warê de jî ji tunebûnê re tê mahkûm kirin. Helbet haya rayadar û selahiyetdaran ji vê yekê heye û tiştên ku hewce dike wê bikin. Lê medya ku cenahê îktidaraya ku pir zana ye, dibêjin qet tu tiştek nebûye û basa hemasatên berê dikin. Ya Rebbî akûbeta me bi xêr te bigerîne.